te nahêle ez wêneyan çêkim. Tu eleqeya me bi te neketiye kewê. Tu wêneyan çêke, ez jî li setarê bidim. Gewet te nahêle em ji xwe re bilêzin. Tu çi dibêjî pişo? Niha bise. Binêre, pişo jî dibêje bila wisa li setarê bide. Ez dibêm qey, ez dikarim paşê ji wêneyên suran çêkim. Wê gavê, de haydi em govendê bigirin. Vay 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 nina nina vay vay nina nina. Ji kengî ve ez gazî we dikim. Lê kesek ji we nehat. Ez ji bo te nabêjim pişo. Ne jî te bûya vana kes ew ê nehatina. Li min bibore gergerok, min li setarê dida. Me jî govend digirt. Em dîsa govendê bigirin. Govend xweş e. Lê niha karê me gelek e. Divê em biçin gerê. Divê em çenteyên xwe bînin. De hayde bilezînin. Ez gera me ya vê carê gelek merak dikim. Em ê biçin ku derê? Îro em ê li cihekî gelek balkêş bigerin. Em ê biçin serdana kela zêrzîvanê. Min kela zêrzîvanê gelek merak kir. Li wir em ê ji xwe re zêran jî bibînin. Em hinek zêran jî bi xwe re bînin malê. Li wê kela zêrzîvanê zêr tune ne? Zêr tune bin çi hene? Ha, zîv hene zîv. Na, zêr hene. Navê wê jî zêr e ji xwe. Li wir zîv hene. Navê wê bi zîvê diqede. Li wir zêr hene. Nîqaşa we dîsa dest pê kir. Gavekî din em ê bigihêjin kela zêrzîvanê. Wê gavê em ê bi hev re bibînin ka li wir çi hene. Gergerok, tu dikarî hinek agahiyan li ser kela zêrzîvanê bidî me? Nexwe ez çend tiştan ji we re bêjim. Kela zêrzîvanê navê xwe ji zêr û zîvan digire. Yanî hûn her du jî mafdar derdikevin. Xwezî tenê ez maftar derketama. Na, hûn her du jî him mafdarin û him jî ne mafdarin. Çawa, her du jî him mafdar him jî ne mafdarin? Kela zêrzîvanê vê gavê zêr û zîv tunene. Ji bo bazirganiyê li ser vê rêyê hatiye avakirin û heman demê de ciyekî leşkerî ye. Ji ber wê jî dibe ku di dema xwe de bac girtibin. Îca we fêm kir? Ev kela kengî hatiye çêkirin? Ev der hîn nû hatiye kifşkirin. Li wê derê hîn jî kolan û lêkolên berdewam dikin. Li wir mohrek hatiye dîtin. Ev mohreke serdema Asûriyan e û dîroka wê jî 3000 sal e. Dibe ku kevintir be jî. 3000 sal berê hatiye avakirin û hîn kes nizane. Çawa dibe? 3000 çi qas dike? Tilên de terê nakin xweser. Pêçiyên wî jî ji bo hejmartinê têrê nakin. Divan salên dawî de kela zêrzîvanê wekî cihekî xerabe xuya dikir. Her ku kolan li vir hat geşkirin, bajarekî kevnare û mezin derket meydanê. Hîn jî kolan berdewam dike. Baş e, bila ew bikolin, piştî em herin wir. Na, xweser. Niha gelek cih hene ku em li wir bibînin. Te rast got wîsar, li wir gelek cihên bajêr derketine meydanê. Ez dibim li wir kela heye. Ez jî dibêm li wir qesir hene. Bila park jî hebe. Hûn jî gelek tiştan dixwazin ha. Ha. Baş e, hemû cihên hûn merak dikin û dixwazin bibînin tev li virin keremkin. Ev der jî têketana kelê ye. Beriya niha 1800 sal berê hatiye çêkirin. Ev têketan hîn nû hatiye dîtin. Êdî ji vir û bişûn de hûn li hundirê kelê û dervê wê têr bigerin. Ez ê li vir li benda we bim. Haydi keremkin. Bi xatirê Xwe te. muqatebin.
Wisa lez neçin. Liver pelik tünene. Em nikarin derkevin ser suran. Sûrên Amedê çi xweş bûn. Pêlik hebûn û em hildikişiyan ser wan. Ev der çiye wisa? Gelek mezine. Belkî parçeyek kelê be. Kelale aliye din ma. Em gavek bere ji wir hatin. Ev der tiştekê dine. Madem tu ew qas dizanî, wê gavê tu bêje. De haydi. Min fam kir. Hûn her du jî nizanin çi ye. Qazî gergerok bi me re bihata. Ez ê wêneyên her derê bikişînim. û em ê nîşanê gergerok bidin. Bijî. Paşê jî ew ê gergerok hemû agahiyên li ser kela zêrzîvanê ji me re bêje. Tamam e. Dekalê min binêrin. Ez ê wêneyê wê jî bikişînim. He. He. Gavê wêneyê her derê kişand gergerok. Wêneyên kewê başin, lê tim çavê min girtî dikişîne. Tu dibêjî ji ber kewê ye yan ji ber te ye? Ha? Hûn dizanin heta 5 sal berê gelek cihên gelê li ser piyabûn û dihat dîtin. Taybetiya kela zêrzîvanê ya herî li pêş jî hem li ser erdê û hem jî di binê erdê de bajarek mezin hatiye avakirin. Li ser rûyê erdê bi keviran dîwar lê kirine. Ew temam. Lê di binê erdê de çawa çêkirine? Bi kepçeyên kolane. Xwe ser rast dibêje. Makîne dikarin her tiştî bikolin. Maqey hûn ji bîr dikin. Di wan deman de makîne qet tune ne. Îcar çawa çê bûye? Her tiştên we li vir anha dîtin tev bi keda mirovan çêbûne. Ew girê zinarî kolan e û bi kevirên ji wir derxistine jî sûr, birç, avahî û hîn gelek tiştê din çêkirine. Ev jî birca kelê ye. Bilindiya wê 22 metre ye. Bi saya vê bircê mirovên di hundirê gela zêrzîvanê de dikarin li her deverê binêrin. Gelek cihên wê hîn jî saxlemin. Kevirên bircê gelek mezin bû. Tu rast dibêjî Xweser. Wan keviran piranî ji gir derxistine û bi wan keviran pirc û avahiyên din çêkirine. Kevirên wan deran tev spî bûn. Ji van keviran re dibêjin kevirên kilsînî. Deka bêjin we tê derxist ev derçi ye. Em geriyan lê me nedizanî ew derç ne. Rêberek ji me re hewce dike. Mane vaye ez rêberê we me. Ji van re sarinc dibêjin. Di vir de av tê berhevkirin û hemû pêdiviya avê ya gela zêrzîvanê ji van sarincan tê bi dest xistin. Ê li tu derê kanî tu nebûn. Avê ji ku derê tînin sarincan? Aha, vaye bersiva pirsa te ev wêne nîşanê me dide. Binêrin, ev qenala avê ye. Ji kaniyên derdorê bi saya van qenalan av dikevin sarincan û li wir kom dibe. Mirovên berê gelekî jî hatibûne ha. Helbet wisa ye. Ji bo ku pêdiviyên xwe bi cih bînin her tiştî kirine. Temam e, de haydin em gela zêrzîvanê li vir bihêlin û biçin ciyekî din.